Hin jêderên diplomasî duh roja Înê tekez kirin ku çavdêrên navdewletî şûna gaza sarîn û gaza FX li bingeha lêkolîna leşkerî li Sûriyeyê dîtine ku rêxistina qedexekirina çekên kêmawî pê nehatibû agahdarkirin. Wan jêderan bi mercê navê wan neyên eşkerekirin gotin, encamê lêkolînan tekez dikin ku wan di derbarê gaza sarînê de derew kirine. Wan bi vê gazê çekên kîmawî û çekên biyolojî pêş xistine. Wan jêderan amaje bi wê yekê kirine ku şandeke şopandina rastiyan girêdayî bi rêxistina qedexekirina çekên kîmawî wê lêkolînan di derbarê bikaranîna êrîşan de gaza klorê di vê dema dawî de li Sûriyeyê bike. Lê rejîma Esed nahêle ew şand di wan deveran de kar bike. Di sala 2013 de Amerîka gefa destwerdaneke leşkerî li rejîma Esed xwar. Bi sedema êrîşên rejîma Esed bi gaza klorê di tebaxa heman salê de ku di encam de bi sedan xelk li Ğûtayê bûn qurbanî. Rejîma Esed sala borî 1300 ton ji çekên kîmawî radestî rêxistina qedexekirina çekên kêmawî ji bo têkbirina wan kir. Lê bikaranîna gaza sarîn yan çekên kîmawî red kir. Li gor rêkeftina di navbera Rûsya Washingtonê de rejîmê têkbirina programa xwe ya kîmawî û rawestandina bikaranîna gaza sarîn yan jehrkirî qebûl kir. Rejîma Sûriyeyê derdora 10 pêgehên çekên kîmawî têk birina. Lê sala borî hin pêgehên din ava kirin bê ku rêxistina qedexekirina çekên kîmawî agahdarker bike.